ام به کیژان زمانی بەرسڤا پکێکی بدن. چاپەمەنیya پکێکی xebatên xwe yên ku tu nirxên wan yên ئەتیک نینە û li ser derەw û îftiraye āvakirine bênaڤbەr di dۆmینە. Li gor mەdیaya pekekê li Kurdistanê ji pekekê raستتر û درستر tu tەڤgەrەk tune. Ji xeynî pekekê hemû partiyên Kurdan û kesên ku piştgiriێ didin wan partiyan āžanın û bi pərəyان hatnە kڕین. Li gorî pekekê eger ew nebana li ser rûyê erê tiştek bi navê Kurdan nedibû û nedima. Li gorî pekekê tenê şervanên wan qehremanin û her hêzekî din a çekdarî xayîn û sîxurin. Qey tiştek tune ku pekekî îflah bike. Pekeke van tiştan pir bi şanazî pozbilindî û vekilî dibêje. Êdî mirov dikeve gumanan qey tiştek tune ku pekekî îflah bike. Ne rexne, ne şîret, ne jî hevalbendî dikare pekekî ji vê pozbilindiyê dûr bixe. Hûn çi bikin jî hûn nikarin çareser bikin. Ji ber ku pekekê tenê ji bo wêrankirin û qedandin û tunekirinê li ser destkeftên hêzên cinavber hatiye damezrandin. Yên destê dostanî dirê jî pekekê kirî piştî demekê wê bibîne ku wan milê xwe jî winda kiriye. Mînakê wê ya herî baş yenekê ye. Yek ji wa sedemên serekê yên windabûn û perçebûna yenekê ya îro jî ew tawîzên ku ji sala 2013 ve ji pekekê re hatin dayîn û bûye sedema ku pekekê bi xwe bikeve nav mala yenekê. Pekekê ji kultur û marîfeta kurdayetî dûr e. Ew xwediyê pîvan û ehlaqê çepê kemalîstê Tirkan e. Hûn li gel pekekê heval jî bin ew ê dîsa bixwaze we tune bike. Yani hûn li gel pekekê heval jî bin ew ê dîsa bixwaze we tune bike. Parçeyekê ji we qut bike û rûneşûna we bi teybet heke xistibe heşê xwe wê 1001 hêncetan peyda bike ku dijî we şer bike. Ger hewce bike û ji bo berjewendiya xwe we tune bike. Dê bingehekî teorîk jî re çê bike, dê rojane dijî we gotgotan belav bike. Atmosferekî kaosê çê bike û provokasyona ava bike. Wê her hêncetekê bibîne ku êrişî we bike. Dibe ku xeletiya herî mezin a partiyên Kurdan ew be ku li benda li hevhatinekê bi pekekê re ne. Alozî û nakokiyên bi pekekê re wekî kêşeyên demkî şîrovekirine. Ew jî dihêle ku pekeke bihêz bikeve. Mijara pekekê ka çawa alternatîfên xwe ji bo xwe cih ji xwe re çê bike hilweşandine û çawa serî li rêbazên êrişkar û tepeserkirinê daye di nava cevê siyasî Kurdan de him bi têra xwe nehatiye kifşkirin. Partiyên Bakurê Kurdistanê jî ku di salên 1970yan û 1980 de pekekê kadroyên wan yên herî bi qîmet kuştin hên jî di derbeya ku pekekê li wan daye têra xwe fêm nekirine. Sedama bingehîn a marjînalbûna partiyên Bakur jî ew e ku wî aliyê pekekê nabînin û li gorî wê tev nagerin. Dibe ku têgeha qisaskirinê li her derê nerast be. Lê rastiyekî tekoşînê heye. Divê hûn bi zimanekî ku ew jê fêm bikin li dijî xerabkar û çeteyan şer bikin. Hûn nikarin bi rêxistineke mafyayê re rûnin û di çerçoveya pêkanînên demokratîk da têkiliyan pêş bixin û bibêjin hûn xeletin. Pêwîst e bi zimanekî ku ew jê fêm dike bersiv bêdayîn. Sedema ku pekekê ev qas êrişkar bûye, ew e ku bi zimanê ku ew jê fêm dike bersiva wê nehatiye dayîn. Pekekê êrişî pîroziyên her kesê dike. Zimandirêjiyê li ser her tiştî dike. Li ser her tiştî nîqaşan dike. Heqaretê li her tiştî dike. Ji her tiştî re dibêje xayîn. Li hemberî wê zimandirêjî û rêbaza êrişkara pekekê ژبلی çend dengên lawaz tu bersivek bihêz naêdayîn. Di qada siyasî da ji wê re têkoşîna ji bo hebûnê tê gotin. Anku heman asta bersivdayînê ye. Ew ne torildanekê gundiyane ye. Ew têgehekî navnetewî û dîplomatîk e. Bi kurtî hemû cinayet, kuştin, înfaz û tiryarên pekekê kirine bi heman şêwazê bersiv nedayînê. Hişt ku pekeke serxwe da biçew wekî zarokên daxwazkar heya ku şeqekê lê nedî ew nasekine. Em mînakekê bidin. Mەdیایا pekekê ev du rojên kes û karên hinek pêşmergeyên roj bi gotinên wekî werin teslîm bibin derdixe ser TVyê û 24 saetan diweşîne. Ji ber çî sedemê bibe bila bibe ew kes çî bang dikin bila bikin ne giring e. Ya giring ew e ku ev pêşmergeyên roj ku bi sedan şehîd dane û li eniya şer li dijî Daişê û hecda şeعبî şer kirine xwedî rolek pir mezinin.
لê PKK tenê ji bo veşartina peywendiyên xwe bi Şamê re vê hêza ji keç û kurên Rojava pêkhatî wekî çete destnîşan dike. PKK şêwazê dewleta tik bikartîne, lê bi dehan kesan ku ji PKK veqetiyayî henew rojekê jî tevî yên Başûrê Kurdistanê ev kes dernexistin ser şaşên televizyonê. Di wan 3 salên dawiyê de nêzîkî 6 jinên ducanî ji PKK reviyan. Wekî mînak tê zanîn ku di navan 3 salên dawiyê de nêzîkî 6 jinên ducanî xwesepatine hêzên ewlehiyê yên hikûmeta Herêma Kurdistanê. Li heman demê kesên ku li Rojava di zîndanan de mabûn û bi mehan îşkence li wan hatibûn kirin û di yek hücreyê de hatin ragirtin jî xwesepatin hêzên pêşmerge. Lê ev kese rojekê jî di televizyonan de nehatin weşandin. Bi dehan malbatên ku ji bo zarokên xwe bigirin çûn qendîl û garê, rastî êrêş û kirêtkirina PKK hatin û wan xwestin bi riya televizyonê rewşa xwe bi raya giştî re parve bikin. Lê hikûmeta Herêma Kurdistanê nexwest kêşeyên navxweyî mezin bike, loma jî ew hewildan hatin astankirin. Bi çetayan re dostanî nabe. Ew jinên ku ji bin pozê Cemîl Bayê Qumurat qarayilan reviyane heke biaxivin ihtimaleke mezin axaftinên wan ji gotinên wî kesî ku dibêje ne bin pêşmergeyên roj gelek balkêştir bin. Hem de astê ehlaqî hem jî magazînî de lê kesê ew yek bi PKK nekir. Loma jî PKK roj bi roj bê ehlaqtir êrîş birin ser nirxên Kurdan. Wekî ku me gotî, bi çetayan re dostanî nabe. Divê bi zimanê ku ew jê fêm dikin, bersiva çetayan bêdayîn.